Ji piştî ji kar xistina karên wî ji bo demameyekê bizav ji bo karakirina Parlemana Iraqê serkevtî bûn û careka din rûniştina Parleman bi serokatiya Selîm Ciburî birêve çû. Lê 236 roja Parlemanê Kurdistanê hatiye ji kar xistin, îna jî aliyên siyasî nemakariya Parleman kara bikin û civînan dest pê bikin ve Di demadûmeyên derbasbûyî Parlemana Iraqê bi qonaxeka dijwar de derbas bû. Ew jî bi sedemê serhildana parlamenterên girevgirtî û bizavdan ji bo jêwergirtina baweriyê ji serokatiya Parleman. Li dawiya ma derbasbûyî jî xwenîşander û alîgirên baskê sedir devera kesik derbas kir û çûne nava avahiyê Parleman û ji bo demekî di nava hola Parleman de veman û ji bo demê mehekê jî nemakarîtir û niştinekê encam bidin. Lê piştî ji karxistina Parlemana Iraqê Selîm Ciburî serokê Parlemana Iraqê bizavên xwe ji bo karakirina Parleman dest pê kirin û di wî kivanî jî da bi merema vegeriyana parlamenterên Kurd ji bo Bexda di dema du hefteyan de du caran seredana Herêma Kurdistanê kir. Ji bilîweyekê jî şandekê bilindê Hizba Dawe seredana herêmê kir û digel aliyên siyasî de ceviyan. Herçendê nekûkê navbera parlamenterên girevgirtî û desteya serokatiya Parleman gihaye wî asîk û bibê berhevbûna Selîm Ciburî civînekê li dar bixwin û Etnan Cennabî bi serokê Parlemanî diyarî bikin. Lê ev helwêste nebû rêgir li hember destpêkirina rûniştinên Parlemanî û tenê di demamehekê de karê rûniştinan dest pê bikin ve karakirina Parlemana Iraqê li piştî mehekê di demekî de li 12 Tişrîna yekema sala 2015 ve ku dike nêzî 8 mahan Parlemanê Kurdistanê hatiye ji karxistin û heya niha jî bizavên cidî nehatine dan ji bo karakirina wî. Temama bizavan jî derbarê wê yekê şikest anîne. Beşek ji çavdêran amajebûyekê dikin aliyên Kurdî ji bo karakirina Parlemanê Iraqê yekhelwîst bûn û bi berhevbûna wan nemakarî Parleman bêkara kirin. Lê di dema çend mehekên derbasbûyî de nemakarî helwêstên xwe ji bo karakirina Parlemanê Kurdistanê yek bixin. Ev jî di demekî de beşeka zora serkirdeyên siyasiyên Kurd li peyamgutarên xwe de behez ji yekhelwêstî û parastina yekrêziya Kurdan dikin. Piştî derbasbûna 8 mehan di niha de Partiya Demokrata Kurdistanê amajebûyekê diket, mercêwan ji bo karakirina Parleman guherîna desteya serokatiya Parleman e. Di ember jî de tevgera goran amajebûyekê diket, beşdarî di civînekê de nakin ku Yusuf Mihemed serokatiya wê neket. Li vir de pirsiyar ew e, digel hebûna pêleka nerazîbûna zor di nava parlamenteran de karî di dema mehekê de Parlemana Iraqê kara bikin. Lê çima dibe karakirina Parlemanê Kurdistanê hinde giran be û dibe çend roj û çend mehekên din dirêjî hebe.